Temaşevanên erkê her li ser hilbijartinên PYD'ê yên şaredariyan, rewşenbîr û nivîskarên bajarê Qamişloyê Kurdistana Sûriyê wan hilbijartinan bi tek alî û nebeşdariya piraniya alî û xelkên Kurdistana Sûriyê binav dikin. Yanî ser hilbijartinê bi rastî me kî ne bi hilbijartinê û bi emeliya demokratiyê ve bes me dixwest yanî Kurd tev de beşdarî wê nebin. Kurd tev de tê de dengê xwe bidin, helwesta xwe bidin lê mixabin beşek wê bidê û sê beş li derve dimînin. Ne tenê tevgera siyasî tev kolana Kurdî bêhtirê wana ne bi va hilbijartinê bi cih mixabiniyê va. Ez dibêjim gerek li berî va hilbijartinên wê bên kirin li Rojavayê Kurdistanê gerek kar bihata kirin ji bo avakirina yekrêziya siyasî li Rojavayê Kurdistanê ji ber bi avakirina yekrêziya siyasî li Rojavayê Kurdistanê wê bêhtir bihêle beşdariya gelê Kurd di va hilbijartina de ji bo ev hilbijartinê li hev bibin dezgehek li ser vê avakirin berjewendiyên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê de. Ev întîxabatana ji xêra Xwedê re ku yekrêzîk di nav partiyê Kurdan gişe hebaya û bi hev re daketanaya di nêrîna min de gelekî baş bû. Lê wilo bi yek yek bi tikî tenê dakeve jî di nêrîna min de ne ne durist e. Gelkî be ji xêra Xwedê re tev da bi hevdû re daketana meydanê û ev ev istifta ev întîxab çêkirinaya gelekî baş bû. Wek em zanin ino hilbijartin tiştekî gelkî hedarî û şaristanî ye û daxwaziya hemû kesî di wek welatiyê Kurd û hilbijartina me nav Kurda me nedîtiye û roja ge em dibînin em dibînin qels ji ber ge gelek alî ne beşdar in tê de. Ev gelkî cê mixabiniyê yê li cem welatiyê Kurd. Me dixwest roja ge hilbijartina Kurdî çêba em hemû Kurd daketina kolanê û rojek cejn ba ji me re lê mixabin em dibînin me Kurda giş namesilînin. Ev bijartina ku îro çêdibe ji bo îdara mehellî li Kurdistana Sûrî, PYD'ê bi tena xwe pê re bûye. Di baweriya min de ev tiştê kiryarê ku dibe ne rewa ye. Ji ber ku bêyî kesekî çêkirine Kurd ne bijdarî vê bijartinê de ne. Gelek partiyên di hene çar zilam in, pênc zilam in, dora hevdu ew pê re bûne û hinek ereb tê de ne.